Sûcê Soro çi ye? Rabbê mihriban. Beyorî çi diye yê ku? Beyorî tu ye? Ez Omer Yûsif Omêdî bobê min ev şûlet kir û bopîrê min ev şûlet kir. Ev he piştî bobê min rehmetî ev jî teqrîben nêzîkî 10 15 sal e ez jî vî şûlî dikim. Giyo dînîn vê fetra bihorê de dînîn xir dikeyn li ber sîberê hişk dikeyn û deyne xelkê di alan faydekî jê bibînîtin. Dê gelek me yê teyîn giya xasatan li çiyoyê me gelekê teyîn li metînî û goreyê me gelekê teyîn bes ev ede em lê jî nûke gelek giya me yê teyîn heçko em nûke eve gihîşke pelgê wê bû tanişto iltîhabê Iltîhabê Gultîsko tête bi kar înan. Eva bi rexvetir kinarî ye. Eva bû bîrova tête bi kar înan. Dorê wê disojin û şibe dohnekî jê derdikevîtin bû bîrovê tête bi kar înan. Eva dîtir bi rexve helhelûk e. Ew bû ev ev mirovê qevz dibin heku dibêjin îshol nebin. Ew ê jî dixwin. Bo hindê gelek a baş e, gelek faydeyê jê dibînin. Û gelek giyayê dî me li vorê tên. Şîrê morî me yê hey bû. Bîro bo egzîmayê, bo bo lîlka tiştê wisa bi tête bi kar înan û gelek giyayê dî me li vorayê teyn û me li nav aqariyê teyn, me li çiyayê teyn wekî dê bêjin yê çiyayê giya ew dî giyabend me ya hey, me bêwîjana hey eva hemî têne bi kar înan bîte 5-6 giyayek têkel bin gel giya birînkî li gel Belgê hêrûyê, kulîlko hêrûyê, eve têne bi kar înan bo qolûnê û bo qurha me'dê eve he û bo bakteriya me'dê têne bi kar înan. Ew dibine 5-6 giyayek têne bi kar înan hemî pêk ve dixelta dibin û têne hêran û pêk ve dixwin faydeyê jê dibînin gelek. Boro pitir ev fetre ye fetro 5 bû 6 heyvo 6 wê fetê tête rokirin û hişikkirin li ber sîberê û bo fetro zivistonê çimku zivistonê ev giya nînin fetro bihorê ye em ro dikeyn hişik dikeyn li ber sîberê û ro dikeyn heta alem hewce dibîtêt û ji dîr jî tên dî jî hindekê ji def miho tîn ji Erbîlê yê totîn yê totîne dermanê Bakteriyayê û dermanê gultîskoyê berkî û remlê. Ew jî yê remlê û berkî bohra pitir du giyoyê teyîn yê serekiyê divê şûlê. Yek ji wan dibêjinê strî didank, yek ji wan jî dibêjinê qed qedûk. Her du ku tê kel dikin û dikelînin û vedixwin, berkê wan jî çît û iltîhaba wê jî çêdiketin.